Şox û şengê zuhre rengê dil ji min bir dil ji min. Awirên heybet bilingê dil ji min bir dil ji min. Erê hevalno, min îro çi kir? Ez îro çûm Cizîrê, çûm serdana Melayê Cizîrî. Melayê Cizîrî helbestvanê kurd e, ehlê Xwedê ye, dîwaneke wî ya kurmancî heye. Dîwan ji helbestan pêk tê, binêrin kî ye. Şêx Ehmedê Cizîrî di sala 1570 de li Cizîrê hatiye dinyayê. Navê bavê yê Mihemed e û ji eşîra Botî ne. Di nava milet û gel de wek Melayê Cizîrî tê naskirin. Ev jî gora Melayê Cizîrî ye, ev jî dîwana wî ye. Eger îmkana we hebe hûn jî herin serdanê. Binihêrin em çûn ser gora Mem û Zîn jî. Binihêrin Mem û Zîn kî ye li vir dinivîse. Mem û Zîn keç û xortek in, ji hev pir hez kirine lê bekoyê ewan hebûye, ji wan re bûye fitne fesad nehişte bigihîjin hev, heta di mirinê de jî nehiştiye tenê li cem hev bin, ew jî gora wî li ber wan e. Xêncî vê em çûn mizgefta mezin a Cizîrê jî yanî Cizre Ulu Camî. Heta vîdeoyeka din bi xatirê we.